Ez Rohêl Ebdurehman Seîd im. Koça melevaniyê me bajarê Amûdê. Ewel koç li Amûdê ez im a ji bo jinan. Taban ez ne jina tenê derbînim. Jin û û zaroka ez wan fêrî sîbahetê dikim. Bi rastî temenê min gelkî biçûk bû ez dest min dest bi melevaniyê kir. Ez 2017 ez dibelişîm. Derbînê min hebûn Kapten Rifet Osman û Mihemed Nehas. Bi rastî gelek te'b mer dîtin. Yani çend sala wan wan me fêr dikir li Mutecayê Beylesan. Piştre em yani ez bi xwe ez gelkî min ji sîbahetê hez dikir. Yani hilmê min bû ez bêm mesela ez jî bêm ser serê zaroka bisekinim ez wan fêr bikim. Mesela ez no ez jin im gelek Min derbînê jinan vê de kelcem me tune ne. Fe min dixwest ewil mubadere dest pê bike ez bim ji bo ez jina fêr bikim. Û elhamdulillah ev du sal no yani ez hilmê xwe diheqiqînim. Du salê me ez tedrîbatê xwe didim. Taban ev 10 salê min teqrîben ez nav avê de me. Ev du sal min dest bi tedrîbata kirî li vê de. Ewel şî min jin tenê deribandin par. Îsal em piçkî em zûtir me dest pê kir me zarok û jin her du ez wan fêr dikim li vê de. Bi rastî çi kesê tê cem me mesbehê yanî bi lehfakê tên cem me zarok bin wala jin bin yanî tên cem me wilo timî bi hemas tên yanî dixwazin fêrî vê vê riyada hanê bibin. Ema jin zehmetiye ez war dibînim çilo nim. Meselen tirsa wan ji avê tenê ez piçkî zehmetiyê pêr dibînim ema ê din giş yanî talîma wan murîh e. Wallah heseb yanî teqrîben wê 10 jin bên carna zêdetir carna kêm dibin yanî jin timî no wextê wan ne wek yanî wek ciwana vala bin kengî bixwazin werin yanî heseb tewqîtê bi war vala bin. Tên cem min. Bi rastî hejmara wan yanî lazim piçkî zêdetir bin. Yanî bi rastî ew tedrîb ez bi zat ez ji bo jinan dest pê kir. Yanî gor wilo jî yanî hejmara wan ji wan divê piçkî zêdetir bin. Yanî gelek hen nikarin bên cem min. Taban dixwazim bes nikarim. Hinek henin zilamê wan meselen qebûl nakin. Hinek henin wext bi dest wan nakeve. Gelek hebûn ino zilamê wan yanî diddî vî tiştî bûn. Bela digotin ino meselen wê zilam hebin, xisûsiyet wê tune bi. Ehlê min damam kirin bilexes ca me. Taban bavê min jî pişta min gelkî girt. Yani ne ji wan be ez nedigiyam vî heddî taban. Gelkî mesûbat tê dîtin. Meselen hinek hebûn hece bûn ê ma yanî katê bi çi çeka dakev nav avê. Yani û ne çekê teng bin û laylon bin jî tu nikar pê dakev nav avê. Yani hema ge tu hat û tu deribî çekê te giran bin û ne laylon bin tê yani zehmetiya wê gelkî heyî. Wan ji alîkî dilê nerî ino jinê me çilo wî vî tiştî li xwe kin. Yanî bisebihin ev hereke bike û meselen ji nivkê di zilamek derbas bû cesedê wan bîn meselen yanî heya mesela cila bi xwe gelkî siûbatê hebûn. Yani exlebê wan nediştin bes ji bo canibê cesedî. Gelek zilam hebûn qebûl nedikirin ewelen Gelek ji wan dikirin hicet ino jinê me wê herin ba zilama bideribin. Fe me ev Tişt dest pê kir ji bo ev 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 nuqta ha jî eva gilba xwe kirine mişkîle no bê rahiştin û mişkîla din jî no çilo wê jinê me ser reheta xwe herin û werin û bielim sîbahetê û çavê wan ve bin yanî gelek ev cewanibê wilo hebûn yanî gelek zehmetî hebûn heya piçkî no xelas yanî sîbahe jî riyadayî û Ji bo wan baş e werin. Yanî sibê mezin bibin ji siheta war baş e. Yani wek bê bê 80 sedî hîn ne muxteni'in pê. Mesela pîreka çû sebihî di nav no muntecaata ba ya mesela ew bilexes di nav no zilam û jin di nav hev de bane pîreka bi xwe digot no mesela ji xwe re lê biner. Ji xwe sîbeheta yê min wek ino henekê xwe pê dikirin. Yanî ji dev zilama bi qir jinê me jî gelek ino yanî mixê wan ji vî alî di gelkî teng e. Ino wek bi wan nexweş dihat ino va jinê me jî disebihin yanî û yanî teqrîben. Meşakilê me yê ino jin gelekî nayên ev in. Meselen mala wan di wan de ye. Zarok in. Ji bo wilo piçkî sohbeta dibînin heya gitên cem me. Ino cem me çilo yanî hinek henin tejîa wan dikin bên xwe fêrî sîbehetê wilo bikin û hinek henin zilamê wan bi xwe nahêlin bên vê riyada hanê bikin. Me ino tedrîba me yê jinan Mesbeh vala ye bes em tenê jin li vê dekê ne. Bes ji bo xatirê no jin el mirtah werin derbasî tedrîba xwe bibin, temarînê xwe bistînin û bes. Yanî mesbeh kamil ji bo xatirê jina em vala dikin. Li cem me li Cezîrê bi xwe ji bo jina xas tune ye. Meselen wê di isbu'ê di rokê bidin jina, di roj bin. Û hinek hinek mesabih hene min li esas rojê jina tune. Yanî şerê ino em li vir tedrîbata din û wilo û em dixwazin şaba Amûdê piçkî bêtir pêşkeve û bêtir ino wek wan wek zilam wek zarok wek eye şexs. Em dixwazin rojê wan jî ino me hişt li vê dekê rojek ji bo jina jî hebe. Daxwazê me jî ino ji heya riyada bi giştî ino li cem me mesabihên ji bo jina ino mesabihên xas ji bo jina çêkin. Û wek min got ino kewadir û yanî kamil jin tenê ser bisekinin û dema wê bikin. Ji bo jinê me yê nikaribin werin jî ino xilas qudreta wan hebe bes ev ev mesbeh tenê ji bo jina ye. Wê di vê halê de ji me ino jina gişar baştir be. Ewel şî nefsîyen te direyhîne. Taniyen ji bo cisim kamil baş e ev riyada hanê. Jin bin wela zarok bin ema zilam bin yani her kes. Ehsab xurt bibin gelkî baş e. Meselen hinek hen nexweşî bi war henin. Ê piştê be ema nik bin, çok bin, çi bin. Yanî exlebê dektora henin cem me no nexweşî bi war hebin exlebê wan wan şînin cem mesbehê bes ji bo ino piçkî cismê wan xurt be. Hinek hen meselen buniya wan naşixule. Vîtamînatê cism ew çimiştê wilo wexta kêm bin tên sîbehetê Piştî vedigerim malê birçî dibin yanî ev tişt jî gelekî bi war musaede. Yanî êm ez bi zat ez bînim ino lazim jin yanî çi tiştek ji zilam re derdikeve jin jî vî no karibi tiştek ew dikin ew jî bikin te nas kir çawa. Quduratê her du ka karin bilekis hinek jin tên cem me yanî ez no qudurat me li cem wan dibînim yanî gelekî mumtaz yanî ez ez bim qey zilam jî nikarim vîn tiştî bikin. Keçik bin ya lawik bin. No hinek henin yanî heram e meselen em wan deribîn ser esasek vala. Yanî wek meselen em karibin dimnê cezîrê de herin bilîzin. Ez çend heba hazir bikim mero karibe her Meselen wek bê no olimpiyata bi şeklekî besît di bênata cezîrê de em karibin mebdeîyen çêkin û dûra kê misteqbelen bes misteweyatê wan zêdetir bû em karibin wan derxin meselen li Sûrî bilîzin ya ema tiştek me yanî ji dervî Sûrî bi Sûrî bi yan bes ino ji bo çi misteqbelê van zarokan ne daye. Yanî wek wan, wek qedem, wek tayra, wek eye riyada. Ez ji bo jina jî difikirim bes exlebê ino yanî gelek teqebula vî tiştî nakim. Fem dixwest ez bêtir ser zaroka keçik bin ya lawik bin ez bêtir ser wan bişuxilim. Ya ana belkî jinek belkî jinek qebûl bike, belkî di do, belkî sê, belkî pênc. Zidirî wan kesek qebûl nake. Yani ew jî ez ji te re bibêm belkî. Yani belkî ew yeka ez bêjim jî qebûl neke her bilîze. Yani bi zor anha mujtemeyê me çilo bi zor hinek hin tên tedrîbata û bes ji nefsa xwe xwe dielimînin bes ji bo nexweşiyê wan wilo. Bes ino ge herin bilîzin wilo gelek qebûl nakin. Ser zilamê wan mabin qebûl nakin. Yani hîna bi ew çavê biçûk li jinê dinarin. Ez çûm li olimpiyata li Şamê Şarikan. Piştî em vegeriyan şerê serê kaniyê çêbû nehişt em yanî ev şerê han nehişt em vî tiştî berdewam bikin û piştî şerê serê kaniyê ez çûm Kurdistanê û ez hatim dîsa min dixwest ez vî vî tiştî ino berdewam bikim bes ino madiyet û de'm û gişî ino ket meseleyê de nehişt em vî tiştî bikemilîn yanî de'ma kêm û şer hişt em cihê xwe bisekinin fe ez dixwazim cîlê anha Ê anha ez bi wan dest pê dikim, demek xurt ji wan re hebe û em karibin meselen yanî em ser van zirûfa bisekinin û misteqbelek ji wan çêbe ew jî karibin bilîzin. Ehlamê min ino. Ez gelkî bêtir şehreta xwe didim lê Cezîrê de ya ema ji dervî Cezîrê jî ez bistînim û ez karibim ino ji dervî Sûrî jî ez qudratên bêtir hebin ez karibim bilîzim. Taban demek xurt ji min lazim e ge ez van tişta pêk bînim.